Selamun Aleyküm evanno, ez Murat. Ez Meryem. Evci Mirza. Ma xwast îro der heqê bûkê de hinek gotinê pêşiyan bêjin kam dest pê bikin. Bûk li hespê ye, hefsar mistê ye, kes nizane qismetêkê ye. Buka xale aziza male. Buka xaltiya seva qutiya. Bûk yek bû, xwestû felek bû. Bûk bûn du du, xwestû dan nav ev du. Bûk bûn sêyan, xwestû şandin rêsiyan. Bûk bûn çaran, xwestû xistin nav daran. Buk şeye hasudeye. Buka xali sütuna nava male. Bûka belaş weke aş e, bûka biheq mîna deqe. Bume buk, bume pepuk. Buk bidili saviye çipute pita pire. Bûkê tune zar û ziman, xwesiyê tune dîn û îman. Buk da qalananda namine. Buka me bidile rengi ve mina gule. Min bûkek anî lez û bez, sivika malê dîsaz. Buka sale kaşmera male. Divarı iştere de bim buki tufin biki. Erê ev vano, gotinên me li vir xelas bû, heta wê dikê dinê emanetê Xuda bû.